Dewleta Şedadî li Qafqasya. Herêma Qefqas dikeve navbera Derya Reş ji aliyê rojava de û Derya Qizwînê ji aliyê rojhilat û başûrê rojhilat de. Qada wê 85% çiya ye ku ji rêze zîncirên çiyayên dijwar û bi hev ve girêdayî pêk tê. Ji bakurê rojava de ber bi başûrê rojhilat ve tê ku Derya Qizwîn e. Cografiya vê deverê pêk ve geliyên kûr û çemên pir cûbar in. Ji wan çemên Kora û Aras in û ev çiya bûne rêbendên xwezayî û nehiştine miletên bakurî deveran têkiliyan di gel başûriyan de bikin û vê topografya dijwar kiriye ku deverne pir bi netew û pir ziman bin. Mesûdê Dîrokzan gotiye, Li van çiyan 72 milet hene û her miletekî şahekî wan heye û zimanê wan ji hev di cihê ne. Hin jî şêniyên Qefqasya weke xwe mane û zimanên Qefqasya ji bingehîn ji hev cihê ne û navdartirînê vê zimanan ev in, Ermenî, Kurdî, Azerî, Gurcî, Daxistanî, Çeçanî û hineke din jî û niha navdartirîn dewletên Qafqasya, Gurciya, Armînya û Azerbaycan in. Başûrê Qafqasya yan jî Qafqasya pêşîn yan Paş Qafqasya, ev bi xwe dirêjbenda cografiya Kurdistanê ye ku li ser vê cografiyê dewleta Şedadî ya Kurdî hatibû avakirin. Ku beşek ji wê herêma Qafqas e. Her wiha Komara Kurdistana Sor jî li vê deverê hatibû avakirin li tîrmeha sala 1923an û paytexta wê Laçîn bû. Laçîn dikeve navbera Ezerbaycan û Ermînya. Li ser rûbareke ku digihe 6210 kîlometreyê çargoşe û Abrîla 1929an ji aliyê Stalîn ve û li ser daxwaza Azerî yên Rehpers û Kemal Atatürk ev komar hate herfandin. Hêjayî gotinê ye ku çêla hindek navçeyên Qafqasya û hevgirêdana miletên wê bi Kurdan re bête kirin weke Şêrwan. Ev gilîgeheke ku dikeve rojavayê Derya Qizwînê û bakurê Çemê Kora û li gorî Doktor Cemal Reşîd. Şêrwan bajarekî Êzîdiyan bû, keleha Gulîstan ew li serdema Îslamê diparast û niha jî jêmana keleha Gulîstan bi navê Qizqelasî yanî keleha keçikan tê binavkirin û padîşahê Şêrwan nasnavên Şêrwan Şah bûn ku şahê Sasanî Keyserê Yekem Nûşîrwan ava kiribû û bi nave wî dihate binavkirin. Lê Eran ev navlêkirinekî erebî ye û ji Aran hatiye û ji kevin de dihate gotin Arang û Girîkiyan navlêkiribûn Aryana ku navê miletê Arî ye û cografiya Erenê ya dewleta Şedadî bi xwe ye. Bertaf. Ew niha bajarê Berda ye û di jêderên erebî de Berzea ye û navenda rêveberiya Îslamê li Qafqasya bû û niha peyrewî Ezerbaycanê ye û Estexerî bi bîr xistiye. Li Berzea dergehekê heye, der Kurdan, yanî dergehê Kurdan û Bertav cîgehê hevkariyê bû. Di navbera hemû hêzên hevrikdar de li Qafqasya lê wê xwe li desthilatdariya Şehneşîna Şedadî digirt. Şekê. Ev navlêkirina erebî ye ji bo navê bajarê Sikasînî Şikaşînî ku navend û warê miletê Eskîtî Arî ye ku hevçerxê dewleta Mîdî bû û piraniya wan di nava civaka Kurdî de hatin pişaftin. Niha peyrewî Ezerbaycanî ye. Dabî Alan, miletek e. Wargehê wan dikeve nîvê rêze zincîra çiyayên Qefqas de. Na peyrewî Gurcî ye. Ew miletê herî nêzîkî Kurdan e ku bi awayekî aştiyane bandora xwe li miletên Kurdistanê kirine û derbasî wê bûne beriya Derbend re li sedsala yekem a zayînê û li navçeyê jiyan kirin. Mukriyan. Bandora wan di cilên gelêrî û navên êlan de diyar bû. Alan ku li devera Serdeştê niştecih bûn. Bi nêrneke din, li nexşeya Qefqasya û bi taybet li serbejêrbûna başûrê rojhilat, em ji rojhilat û bakur rojhilat ve deryaya Xezer yan jî Qizwînê li gorî navlêkirina nû, deverên Ezerbîcanê dibînin ku nav lê dihate kirin, Mîdya Atropatya û Eren û Ermînya ku gelek desthilatdarên Kurdan lê hatibûn avakirin, mîna. Rewadî, Salarî û Şedadî û navê desthilatdarê Kurd Mihemedê Rewadî li wan deveran navdar bû ji sedsala dehan û di pê re. Lê ji aliyê rojava de welatên, Lîzan, Fîlan, Mûqan, Şekî, Senar û Avariyan bûn û her wiha welatên Text, Ev nav lê hatin kirin ji ber ku textê şahê wan ji zêr bû, ku ji peymana şahê Sasan bû û di pê re miletê Alan tê ku şaneşîna wan ji 1000 gundî pêk dihat û di pê re miletê Siwar yan jî tê gotin Sasbîr ku bi Ermeniyan re tevlî hev dibûn û dawiya welêt Cerzan li gorî navlêkirina Erebî ku Gurciya ye û welatê Evxazî û Çeçan e. Li destpêka serdema Îslamê piraniya welatên Qafqasya ketin bin desthilatdariya Erebiya Îslamî. Ji ber wê gava ku Selman kurê Rebîa yê Bahilî serbaziya wê dikir li dema xîlafeta Osman kurê Efan û li gorî kurê Esîr. Hinan ji wan baca xwe didan û kêm ji wan sedeqe didan û wan deveran ketin bin pêleke tolvedanê ji aliyê Xezer ve ku Çima radestî îslamiyan bûbûn û Eren ji Şêrwan vedibe ku berê papendî wan bû ku malbata Şedadiyan desthilatdar bûn û li bajarê Gence rûdiniştin, Ereban navê wê kirin Cenze û li sala 1804 an Rûsa navê wê kirin Elîzabêt Pol gava ku ket bin desthilatdariya wan. Destpêka dewleta Şedadî ya Kurdî li damezrînerê wê Mihemed kurê Şedad kurê Qertik vedigere. Paşnav yanî Kurdî ku nav lê kirin ji Kurtîk, Kurdik, hatiye. Bi zaravayê Îraniyan û hinek ji wan şirove dikin ku Kurtik yanî qutik yanî kinik ji ber ku gelek caran tîpa ke dibe qe û malbata Mihemed kurê Şedad li bajêr divîn, di bêl rûdinişt û ev malbat ji Kurdên Rewadiyê yanî Rewadiya Hezbînî ku Eyûbî ji wan e û mana wan li başûrê Qefqasya ji serdemên dêrîn de ye li gorî Xesrewê Tebrîzî û Mihemed kurê Şedad li gel xizm û kurên xwe li bajêr Gencer û niştin piştî ku wê kir paytexta dewleta xwe ji sala 951 an de û desthilatdariya xwe ji wê dest pê dike ku destpêka damezrandina dewleta Şedadî ye. Dîrokzan Mincîn Başî bi bîr dixe ku dirêjayiya desthilatdariya wê 138 sal e. Destpêkê ji Mihemed kurê Şedad e lê bi rastî serdema desthilatdariya malbata Şedadî ya Kurdî ya Misilman ji aliyê dîrokzanan ve baş nehatiye lêkolînkirin lê wiha hatiye nasîn ku cengevan in di gel çalakiyên wan yên aştiyane ku rû bi rû bi cîranên xwe yên xiristiyan re diman weke Ermen û Gurciyan û hemî cureyên talankerên bakurî û ji nava wan Alan û Rûs. Lê dema ku li malbata Şedadî derketin ser şan û geriya siyasî wê hingî împeratorên Bîzantî bi her awayî dest bipelandana ku rewşa wan li Qefqasya û Ermînya bi taybet weke xwe bimîne. Li wê dema ku pêlên talankerên Tirka yên tund. Ji rojhilat dihatin. Bo vê yekê Doktor Cemal Reşîd dibîne ku desthilatdariya Şedadî ya Kurdî, navberek li ser demeke girîng û jiyaneke kurt e li navbera desthilatdariya Erebiya Îslamî û dagirkeriya Tirkiya dirêj. Her wekî ku Ehmed Seîd Silêman di pirtûka xwe de nivîsandiye, Dîroka dewletên Îslamî û ferhenga malbatên desthilatdar, dewleta Şedadî, malbata Şedadiyê Kurd, Li sala 951ê damezrandine li herêma Eranê, li Qafqasya ku li nav komarên Azerbaycan, Ermînya û Gurciyan belav dibe, ev destlatî bi lez bi pêş de çû û bi bilindahî cihê xwe girt di navbera çar salan de û Gence, Nexçavîn, Tevlîs û Qerebax xistin bin destlatdariya xwe de. Destlatdariya wê li destpêkê Gence kirin paytexta xwe ku 35 kîlometran dûrî Yerîvana niha ye û pê re paytextê veguhestin bo Divîn. Digel rewşa hestiyar ya dewleta Şedadî ya Misilman di navbera metirsiya rejîma Îslama Erebî û Tirkiya nû Îslam, Mihemedê kurê Şedadî dikeve nava hevkariyekê de li bajarê Divîn. Wan Kurdên nişteciyên li derdora Gencê alîkariya wî dikin. Bi serbaziya Deysem kurê Îbrahîmê Kurdî ku serkeftinên berbiçav bi dest ve anîn hêza Dîlimî şikand û serokê wan Merzebanê Salar dîl kir. Dîlimî miletekî çiyayî li navçeya Çiyayê Borz dijiyan. Li navbera Geylan û Mazandiran de û bi zaraveyekî Eyranî diaxiviyan ku nêzîkî Kurdî ye. Mihemedê kurê Şedad berê xwe dide Nexçîvan û piştî ku çemê Aras derbas dike weke ku Doktor Cemal Reşîd bi bîr xistiye. Serdana Şahê Romê dike yan jî nûnerê wî li Rojhilatî Asya Biçûk. Li sala 954 ê Zayînê, li wê demê qada navbera bajarê Wanê û Nexşîvan de di bin desthilatdariya Şah Fasborkan ê Ermen de bû. Lê wê hingê Mihemedê kurê Şedad nêt nekiribû ku kîşwera xwe berfereh bike, lê di pê re gava ku biryara xwe da kîşwarê xwe fereh bike, li sala 971 an li ber hêrîşa Aşût kurê Simbad. Ku ji malbata Bekretonê Ermenî ye, yên ku di navbera salên 952 977 an Zayînê de desthilatdar bû, radiweste. Destnivîsên min Cîm Başî, Komkirina dewletan, ku agahiyên xwe ji pirtûkeke kevn ne diyar wergirtiye, li ser navçeyên dewleta Şedadî û têkiliyên Kurdan bi miletên Qafqasya re ji rastiyan misogerin, em ê niha rêze zîncirên desthilatdarên dewleta Şedadî vebêjin, li gorî dîrokzanan Emîn Zekî, Ehmed Seîd Silêman û Stanley Lîn Paul. Damezrênerê dewletê Mihemed Kurê Şedad padîşahê yekem, yê ku desthilatdariya wî li navbera salên 951 970 bû. Leşkerî Elî kurê Mihemed Şedad, 970 978. Lê sedemên ku dîrokzan Mîr Mihemed, padîşahê duyem û desthilatdariya wî ya heşt sala di ser guhara avêtine ne diyar e. Merzeban kurê Mihemed kurê Şedad, 978 985, ew birayê Mîr Leşkerî ye, yê ku heft salan li desthilatdariyê dimîne û li ser destê birayê xwe Fedil di seyraneke nêçîrê de bi şaştî tê kuştin. Fedil kurê Mihemed kurê Şedad, Fedlon, 985 1031. Navdartirîn kesê malbata Şedadî ye û damezrênerê duyem ê dewleta Şedadî piştî bavê xwe û desthilatdariya wî di navbera salên 985 1031 an Zayînê cihê birayê xwe Mezrîban girt û padîşahê çaremîn e. Ne tenê di navbera sînorên Erenê de belê piştî ku rêveberiya xwe li Divînê tund dike. Beşekî mezin ji Ermeniyan dixîne bin desthilatdariya xwe û mîrê Kurdan Fedlon bi nasnavê padîşahê Îslamê ser bi xwe dihate nasîn ku ne papendî xelîfetên Îslamê bû. Îbnulesîr bi berga nihan de bi navê Fedlon wî bi bîr dixe ku di rêveberiya dewletê de gelekî şareza bû û serdema wî bi aştî û geşpêdan û bilindahî cuda bû. Milet bo xizmetkariya wî jê hez dikirin ku guh dida aliyên xizmetguzariyê û projeyên avahiya. Mincîn başî bîr dixe ku Fedlon pireke mezin li ser çemê Arasê ava dike ku weke sembola vejandina bazirganiyê li welatê xwe li sala 1930 û dibe ku bo dagirkirina Ezerbîcanê bû û Mîno Rîskî jî wiha dibîne ku avakirina wê pirê bo navçeyên çiyayî li bakurê Arasê ku bi navê Qerecdax niha bi navê Xweda Afrîn tê nasîn yanî afirandina Xwedê û her wiha Hemdela Mistewfiyê Qizwînî bi bîr tîne sala 1340 navê Qerecdaxê bi navê Geylanî Fedlon dibe ku ji ber nêzikbûna ji navçeya Geylan re be. Ku 50 gund dimînin, şêniyên wan pêgirên babikên Xumanî bûn. Bo vê yekê Fedlon damezrênerê duyem yê dewleta Şedadî tê nasîn. Bûyer wiha nîşan dide ku di navbera salên 1026 1027 du êrişên giran bi ser dewleta Şedadî de tên ji aliyê, Kiyor, şahê Gurcî bi hevbendiya Xaçikê Yekem, şahê Ermeniyan û bajarê Şamkîr li rojavayê Genca, Şedadî dorpêç dikin, weke ku Îbnul Esîr di pirtûka xwe El Kemal de nivîsandiye. Gelek ji wan hatine kuştin û gelek saman talan bûn. Di pê re li hevdu tên û alîkarî di navbera wan de çêdibe û Fedlon di jêderên Gurcî de bi navê Bedlonê Mezin tê nasîn. Lê mixabin dîrokzanên Îslamê ceng û nûçeyên dewleta Şedadî di ser guhan re avêtine. Ji bilî Îbnul Esîr ku hinekî çêla cengên Fedlon dike. Abû El Fetih Mûsa kurê Fedil. 1031 1034 desthilatdariyê ji bavê xwe werdigre û bi navê Ebû El Fetih tê nasîn û sê salan padîşah dimîne û nûçeyên wî pir kêm in. Ji bilî ku min cim başî bi bîr dixe ku cengekî bi Rûsa re kiriye û dimre. Leşkerî Elî kurê Mûsa, 1034 1048 an desthilatdariyê ji bavê xwe werdigre û bi navê Leşkerî tê nasîn. Lê cihê mixabiniyê ye ku vê qonaxa miletê Kurd ku mero dikare bike qonaxa xwerewabûnê, rastî gelek astengiyan tê û hewldan bûne ku rola Kurdan di serbaziya bizava xwerewabûnê de bête rawestan. Mîrnaşînên Kurdan li Azerbaycanê, Eran û Meya Farqînê rastî gelek êrişên siyasî û leşkerî dibin ku nikaribin demeke dirêj xwe li ber bigirin. Li gorî ku Cemal Reşîd nivîsandiye, Hozên Tirkmenan û Oxoz û Selcuqiyan ji rojhilat de û ji bakur de Xiristiyanên Gurcî û Ermenî û Alan û ji rojava de Bîzantî. Bo vê yekê serdema desthilatdariya leşkerî serdemekî pir tevlîhev bû. Qutlumuş kurê Elp Erslan li salên 1046 an 1047 an Genca paytextê dorpêç dike lê leşkerî bi çalakiyên xwe yên cengevaniyê wî bi şûnde vedigêrine û her wiha êrîşên Bîzantan jî ku vê yekê bi me dide zanîn ew jî ku binyada wî ya leşkerî gelekî tund bû. Desthilatdariya wî 15 salan dirêj dike. Ta ku li sala 1048 an zayînê dimre û navê wî li ser pereyan diyar dibe yên ku li sala 1040 î vedigere bi vê pênaseyê Mîrê Mezin Elî kurê Mûsayî Leşkerî. Nûşîrwan kurê Leşkerî Elî, evî mîrî desthilatdarî ji bavê xwe wergirt û hîn zarok bû. Navmalê wan Ebû Mensûr karê desthilatdariyê bi rê ve dibir û amadebûna xwe diyar dikir ku dest ji hin kelehan berde. Van kelehan bide dijminê xwe beramberî ku hêrîşên xwe rawestînin. Ji ber ku bazirgan û pêşesaz ji egerên dorpêça welêt bêzar bûbûn. Mîrên şareza diviyabûn ku rêveberiya welat û bajaran bikin. Ji bo vê yekê ji desthilatdariyê tê bidûrxistin û dema padîşahiya wî tenê sê mehan dirêj dike. Mîr Şawir, bavê Swara, kurê Fedil kurê Mihemed 1049 1063. Ew neviyê Mihemedê kurê Şedad e ku nasnavê bavê Swara wergirtiye. Yanî Şah Siwar. Li sala 1049 an zayînê dibe padîşah û navê wî wiha li pereyan diyar dibe. Mîrê mezin Şafûr kurê Fedlê Şedad. Her wiha navê wî li ser deriyekî hatiye nivîsandin ku dîroka wî vedigere sala 1062 yê zayînê. Bi vê dariştinê mîrzayê me mîrê mezin Şafûr kurê Fedil Xwedê padîşahiya wî dirêj bike ku nav û dengê wî berfereh belav bûbû û ji yên beriya xwe zêdetir şareza bû di rêveberiya dewletê de ku bi rastî kurê bavê xwe Fedlonê Şedadî bû û ji birayên xwe navdartir bû. Dayika wî bermahiyê ji mîrekên welatên Şêrwan bû û bavê Swara bi keça Aşûtê, Beqredonî şahê Ermeniyan re hevser dibe. Bavê Swara yê Şedadî bi sê pêngavan radibe di sala 1063 zayînê li dijî Şêrwan ku Kurdên Şêrwan yên navxweyî pêşwazî lê kirin. Li sala 1063 zayînê Kurdan bajarê Mesagît xistin bin gefan de. Li gorî ku dîrokzan Masyusê Orfelî bi bîr dixe, bajarê Divîn dikeve ber hêrîşeke Ermenî de ku ji 12,000 şervanan pêk dihat. Bi serbaziya Ebîrat, lê mîrê Kurd bavê Swara bi mêraniyê li hemberî wan derdikeve û serbazê wan dikuje. Jîderên dîrokî li ser vî mîrî kêm in û ji hev da ketîne, ji nivîsandinên dijminê wî ne û wiha têne gotin ku bavê Siwara bi tundî ji navenda xwe, genca rêveberiya welatê xwe dikir û tirsa xwe xistibû dilê cîranên xwe de û desthilatdariya wî dirêjî bajêr anê yê navdar dibû û tola bavê xwe Fedlon û mîrê Rewadiyê Kurd ji Gurcî û Ermeniyan hiltîne û kiryarên wî di nava pirtûkên dîrokzan û helbestvanan de deng da. Mîna helbestvan Qetranê Tebrîzî di pirtûka wî de Qabûsname ku bi 15 helbestan pesnê kiryarên wî dide, Her wiha Îbnul Esîr wî bi bîr dixe, gava ku dikeve ber êrîşa Tixrîl Beg de li sala 1054 ê Zayînê û bi lihevhatinê bi dawî dibe û li ser desthilatdariya welatê xwe dimîne û hin dîrokzan wiha dibînin ji wan Mînorîskî ku navê Şeddad di bingeh de nasnavê meznayî û bilindahiyê ye û bavê Siwara li sala 1063 ê Zayînê de dimire. Fedlê duyem Mino Cehr kurê Şeddad, desthilatdariyê ji bavê xwe Mîr Fedlon werdigire ku bi nasnavê Ebû Fedlê duyem Mino Cehr tê nasîn û pirtûka Qabûsnameya ku di sala 1075 an yê Zayînê de hatiye nivîsandin bo rûmeta Ebû Fedlê duyem hatiye nivîsandin û yê helbestvan Di mêvandarî û parastina wî de bû ku Ebû Fedil lehengê roman û serpêhatiyên wî bû. Navê Fedil kurê bavê Siwara di gotarên mizgefta de li bajarê Derbendê di sala 1069 ê Zayînê dihate xwendin. Li dema dawî malbata Şedadî li ser du beşan parve dibe. Beşek li Gence û ya din jî li Anê. Ku piraniya şênînên wê Ermen bûn û bajar bi du mizgefta navdar e ku bi endîzyariyeke navxweyî ji celabên Şedadê hatiye avakirin û her wiha ev bajar bi bajarê Hezarkeniş tê naskirin û di gel ku Gurciyan dest anîbû ser bajarê Anê di sala 1124 ê Zayînê. Lê malbata Şedadî di sala 1126 ê Zayînê bajar vedigerînin û Gurcî li sala 1166 ê Zayînê dîsa êrîş dikin û bajar dixin bin destê xwe û dawî weke Stanley Limpol tomar kiriye. Welat û paytext dikevin ber êrîşan de û bajarê Anê yekcar dikeve bin destê Gurciyan de. Bi saya kevaleke şûnmayî ku li sala 1101 ê Zayînê vedigere, rêzezîncira desthilatdariya malbata Şedadî tê dîtin, rêxistin û nava salên desthilatdariya wan li gorî dîrokzanan hatiye dîzaynkirin. Ehmed Seîd Silêman, Bosfort û Emîn Zekî û ji sedemên kêmbûna jêderan me nikarîbû rêveçûna hin padîşahên malbata Şedadî diyar bikin. Li dûmahiyê, ev cengên ku di navbera dewletên Şedadî û hêzên din de pêk hatine, ji ber sedemên valahiya siyasî bûn ku dewleta Dostkî li meya Farqînê û Amedê li dû xwe hiştibûn. Melazgir dikevî ber êrîşa Ermenan û Gurciyan û ji ber nebûna kel û pelan di dorpêçkirina dijwar de dimîne û şênî jî têne derxistin. Serdema dewleta Şedadî dibe qonaxa dawî ji rûpela dîroka Başûrê Qafqasya ku bi hatina Rûsa re rûpeleke nû di şûna wê de diyar dibe ku rola xwe di bûyerên siyasî de dileyzin.